bajarê hûn dibînin Stenbolê li vir jiyaneke zor û giran heye. Kesên li vir dijîn dikare gelekî giran da ji bo debara xwe dixebitin. Yek ji wan kara jî karê tersaneyê ye. Li tersanê him gemî tê çêkirin û him jî tê tamîrkirin. Li vî tersaneya taybet gemiyên leşkerî û yê sivîl tên çêkirin û gemiyên tên çêkirin diçin gelekî welatên biyanî jî. Ji bernameyek karên zor dem baş temaşevan neja em bernameyek nû û balkêş pêşberî we ne. Em li bajarê Stenbolê li tersaneyekî ne li tersaneyê hûn zanîn gemî û perçeyên gemî tê çêkirin an jî tê tamîrkirin. Îro jî em ê hin perçeyên gemî tamîr bikin vê derê. Em jî nizanin karekî çi ev rastî karekî hinekî balkêşê jî û talûka wê jî zêde zêde talûkaya vî karê. Kerem kin em binerin karê tersaneyê perçeyên gemiyê çawa tê çêkirin. Ev atölyeya hûn dibînin girêdayê vê tersaneyê ye. Li vir perçeyên ku hesinin û di nav gemiyê de tên bikar anîn têne tamîrkirin. Karker li vir him hesina bi hev vedatînin him jî zimpere dikin. An mirov dikare bîne ziman ku hemî perçe li vir tên çêkirin û tamîrkirin. Beşekî gelekî talûke ye û divê mirov baldariyekê mezin bixebite. Bê temaşevanî ku me got em li tersaneyê ne niha em ê hêdî dest pê bikin li cem me jî Masûnê çawê başî. Başım valla sakacağım te çay başım. Ez jî gelekî başim. Tu çend sala vî karê dikî Masûn? Valla ez 3 sala tersane me düşoğlum. Vedre düşoğlum 3 sala va. Öyle yani. Belê. Niha em ê dest pê bikin temaşevanên neja me hazirî xwe kir ji bo dibînin dest mesela tu heye gul heye. Ev de li vir karekî talûke tê kirin ji ber wî ewlehî pir giring e ne sa? Yani lepek, berçav, bergû, sol, her tiş yani li gor rêgezên vê derê divê mirov bigere. Hûn dibînin niha em dest pê bikin xwazî. Em ê pêşî vê derê paqîştin ne sa? Em ê çawa bikin? Niha ev ciyê ku hûn dibînin li vir amûrên ku ji gemiyê tên vê derê ê ku xirabûne an jî jêbûne tên vê derê tamîr bin pêşê ne sa? Vedre tamir tıkın. O temiz tıkın, demira koşuktur tıkın. Ev jî toza demir ya. Dışarıda ardı da kana ku nafret ya av tıkın paçı temiz tıkın. Koşuktur da hani kana ku toz meke ve çavuruyama. Bu bana öyle. Mutabe niha em ê hazirê xwe bikin? Av. Tamam. Berrî xwe datînim berçav kamin. Ji ber ku ev toza vê derê hemû toza hesine û maddeyên kîmyevî gelekî zêde ne ji ber wê yekê ewlehî şart e. Ji kur dest pê dikim ji wir dest pê dikim. Fark nak ama der ki kom bikin. Kom bikim. Ere. Ama paşa bavizan çöpe. Ak ne bedi. Tamam. Kom kudara paşa bedre kom. Tamam. Navê me Masûm e 22 salî me 3 sala ve vî işî de me vê derê dişoğlim. Min mektebê xilas kir ez başta mişî vî işî bûm ava hingî ve jî vê derê dişoğlim. Em vê derê gemiya çêdikin. Gemiyê demirê ve xira dibin, dişkin. Alo pas dikirin nava avê de ya malûm e nava avê de pas dikirin. Gemiya têne vê derê em jî malzeme ve fotoğrafê ve çekmiş dikin, çizmiş dikin têne didin me. Demirê ve em jî tamam dikin, montajê ve çêdikin, birleştirmiş dikin, qaynaka ve çêdikin. Em taze temiz dikin. Ve cem dişeni gemiye jî ustayê me hene ew jî montajê ve çêdikin. Texne cêwa da. Hûn dibînin ev toza ku hûn dibînin toza hesin e. Ji ber ku ew toz severê nabe me hinekî av reşande serî. Em ê li cê kom kin paşê ew toza ku me kom kin em ê bavêjin çopê. Ev toz jî çi ye? Ew tiştên mesela ku ji gemî dertê yê xirabû tên vê derê li vir tê paqîşkirin ev toza wî ye.
Em toza hesinin ku ji nav gemî hatine vê atölyeyê bi firçeyê paqij dikin. Ulciyekî kom dikin, paşî jî davêjin. Di vê beşê da divê mirov rû û çavê xwe biparêze ji bo zirarê nebîne. Ji ber ku ev toza vê derê zirar dide kezeba mirov. Belê, niha em vana derxin hediyedî. Me erda vê derê paqij kir. Ez dan xuda nedemam gelekî zor e. Zora, valla. Rastî ji karekî giran e, ne? Demira girana. Demirayê giran e. Niha ev demir kîjan nexweşîn çêtkê te got? Toza vî demirê vî hestinê. Nega demir ev ketin em pê agir lamba hene. Salam Evet. edildi. Em pê ve kesmişken kevir çetkin. Toza ve maluma dalmıştı be. Yeka tahta talaş ya. Erê. Yeka jve dalmıştı be etrafı her tarafı. Ve camci ama roja oktan paydos kan temizken kana ku toza ve nekeve ser rüyemeda. Ji bo kezeb mezeba mirov ji zirar dide, ne? Dema bikeve. Toz mene zarara. Mesela tiştek dibe drabe em nefes dibin dikeve unduru da ciğereme de vadira. Jibona em temizkin avel etkin kana ku narabetos. Em jibona temizkin. Belê. Wisa be em derbasê ciyekî din dibin niha me vê derê paqij kir qedan. Derbasê beşê yê din de gelekî germ e. Bi rastî xudan niha laşê me diherike. Em ê niha derbasê ciyekî din bin. Di atölyede ew piranî hesinin û zanet nav gemiyên mezin de piranî hesin hene. Ew hesinin ku xirav bûn tên wan atölye û tên çêkirin. Me ji serî de bi beşa paqijkirinê dest pê kir. Hesinên ku tên wê derece kirêjin, toz diberdin erdê. Di serî de me qada ku lê bixebitin xweşikê paqij kir. Belê niha em derbasê beşekî din bûn. Di vê beşê de jî jera divên qayna bi hevdû ve datîne ne wisa? Are her Hesina. duva kaynak tıkın, kaynak tıkı paşi taşçı, teba taşçı. Kaynak temiz ki. Mesela evdere ve sivrina. Belê. Kana ku dest ne şeyine diye vedri halı parlatmış tıkı, temiz tıkı hoşiktırdı be. Kaynak jı çapak sarıdı beni. Belê. Ve çapak temiz tıkı, öyle hoşiktırdı be ve cam dışarı ser gemi. Gemi jı montaj çetkin. Dediğine vurur jı kaynak çetkin. Yani piştî ku ev diçe gemiye wisa amade ye ne wisa? Erê. Piştî wî dikarin lê derê montaj bikin. Vedri vedri Biqedînin. montaj tıkın. Vedri montaj ayarlamış tıkın. Em tamam tıkın, em dışarı gemi. Paşi gemi jı kaynaka ölçedi be. Dediğine cihewe. Öyle tamam tıkın. Vedri Yani temiz li vê derê qewî bûn pir baş e. Gelekî baş wêre kirin ku li ser gemiyê saxlem çêbike ne wisa? Bu kaynak ne taze be, gemiye hep vardı. Paşi gemi batmış be, ne başa. Yani hala herî giring, beşa herî giring li vê derê çêkirine kaynak e. Erê. Berhevdanî rast. Tamam em jî biceribînin ka Tamam. em ê bikarbin nikarbin. Lê berçavka xwe zideynim ne wisa Gözlükle dîsa? takmış ki, çapak kana kuna ve çabeti. Tamam, di her beşî de berçav gelekî giring e ji ber ku her derê de toz heye an jî çepak heye. Min jî berçavka xwe danî, bergoyê xwe jî berrûyê xwe jî danî, niha em ê dest bikin. Tevedir halı bıkşini, destekine devir, destek teve jekine. Tu carekî çeke? Tamam. Bak, halı bana. Halı bıka basa. Ama yok ne halı, vedir sağlam bıkra. Heh. Tamam. Belvedere tene tıkın. Vedir bıkşine jorba. Bıkşine sıkı bıkra, bak, destek de bile ne yapacak. Ay ser çekim. Ser. Böyle na ev makina kaynak heye. Az evvel dim çekim hineki girane burası destemci deşine le böyle hineki jet tırsım jiş öyle. makinayı tırsayı heye. Le zebcer benim. Kaç yana be? Ha. Bu şeker. Avdara ve düve demir ne keva avdır. Ha seri üteri tamam. Seri yani tamam. Ha kaç Seri yana. öyle de. Seri öyle değil. Ev niveyi gelene ne kere. gene Tamam. kere. Gavadın mı niveyi jile kız. Evet. Nive dere şekim. Tamam.
burada. Tamam. Şey ben olsa Masum. Ağaç, koşuk şedim. Tamam. Olan ekti bejin jinikli karın çekin ama. Jin tıkarın her kişi için. Kötü karın zılamla ne bileyim. Beli pişti çen cerbandıran ez elmim. Lev makineye desta grane u talukeye kujde seminin bir peke dve az anji kar kerekdin zarar bibine. Bun dibinin dve dere hevalını masum nahat kaynar dike. Ez serkeye ki gemiyeye disa te kaynakırın nasara diye. Dve dere kaynar dikin evdeş geleki girin geç berku. Eğer evdeş baş ne kavi kırın و مسابقه گمی او گمی کاره بکه و دیسا ناف بحره آنجی نوخی بحره به زرار ببینه جبروی که گله که قوی تشکرن و داره وجود بینن و معصوم قیناق دکه Ku me qada xwe paqij kir û em derbasî beşekî din bûn vê carê jî kujerat bêjin kevirkirin. Dora hesin em kevir dikin ji ber çi ew hesinên ku di gemiyê de zirar dîtine serê wan em bi xwişkî kevir dikin. Lê dema kevirkirinê makînê em çêdikin makîneyekî talûkeyê jî ji ber ku bi hêzekî gelekî quwet dixebite me jî bi hêdî hêdî çêkir min jî ew da ez çêkim bi rastî gelekî giran bû û talûkê bû jî. Em derbasê beşekî din bûn ev de petlok e. Ev petloka gemiyê ye. Niha germe jî qaynak dibin vê derê Evet, kaynak mıydı? em niha tû baş bike em vî divir de çi dikin? Em ê çawa bikin çawa pevdivir datîn masum. Vega usta va birleştirmişti ki basamak düzeni merdivene de montajı tamam tüket te vedre kaynak e, sıra kaynak e. Mesela vedre kaynak çizki em tamam tükin paşi taş dişeni taşçı taştan üstü koşuk tüken em paş dişeni gemiye. Gemiye ji montajı çizkin. Vega montajı ve klas bir sıra kaynak ve atıyor. Ev niha kaynak dibe. Evet, gaz. Piştî wî bikediş xwe karê Evet. pir namîne. Ve gaz altıya çizkin em maskeye kanı ku çavime kaynak nesteni. Mesela ez dixwazim tiştekî pirsim. Hûn gemiyek ku ji were were tamîrê çend rovancî çend meha de dixedînin? Em mehekî de genelem gemiyekî klas dikin. Mehekî de Mehekî de tamam dibe gemi tüke. Wow. Evet, bu çıka gemi hinek boyak çetkin, hinek demire var çetkin. Herkese karı ve Evet, herkes karı karı ve her şirket karı ve de. Herkes karı çetkin, mehekî de tamam tüken ve dem dişeni gemi. Musabe unwek Moristan lez bilez dixebitin ne? Evet, her roz aynı. Şabakan taht şaban çetkin dişeni. Ne Hatta gemi? serpiyane. Evet, hatta serpiyane. Tamam em nade stevikin ka hem bicerbinin hem jî bila kesên ku me temaşe dikin bibînin. Bu tutuklarca çeken. Tu peşi çeke? Tamam ama kaynak enemezler. Kutu kaynak emezine çavita kaynak müşteni. Wow. Aş, paşi dışavtı. Çav dışavtı. Carekî dîsem kaynak yani hesin kaynak kır bu. Ew şey çavê min gelekî eşya bu. Evet, rasta. Çav gelekî deşine zor. Az çekim tülenemezine. Tamam. İşte o ara verdilemezine. Abi bu kaynakçı. Didema kaynakê da çavê mirov gelekî dişewte û divê bi çavek tazî mirov lê nenêre. Ji ber ku berê min qaynak kiribû divî beşê da min astengî nekişand û çêkir. Ben pişti taşlamaya ben çok kaynak çekerim. Merdiven kaynağı yani ambar, gemiye ambar yani saf mazının. Anvadra da gemici çizine tane xarı için vedir ev kanam. Merdiven ana. Ama mavi merdiven çeker. Minüteci me kaynağı çeker. Montajı çeker bun ustayıma, emekçiyime. Meci vedir kaynağı çeker. Em la atölyeyê me got ku perçeyên gemiyê çêdikin li wê derê ne niha em derbasî beşekî din bûn li wê derê em dikarin bêjin hemû hesin ew jî perçeyekî hesin e em ê jêkin û dîsa bi hev da deynin
Hesinle juda juda esirine kalın hene, tükenen mazın hene. Yani dınav bir gemiye de çeybin ve derece aynı ye. Visa peplok hene, sere gemiye, bine gemiye cirmiştandı neye. Ev çiğ mesela meviye bütün şey. Ev demir lama. Belli de lama. Yani dereke şikesti abi ve kesmiş tıkın ölçü abi. Bekle de kaynak tıkın. Yani yaka yamayı çöktün. Yani. Ev lama ya. Her çeşitli yaramıştı. Her çeşitli yaramıştı. Siyasi kesilmişti be siyasi ya. Ve lazeri Böyle. kesmiştik. Ve cemci ve direkt çabuk kazan bunu parçalamıştım. Ve adı. Bu nal ve dere hamut bir deste koç etkin. O makineyi küçük çetkin. O Evet. makinenin berre söyle çetkin. Ha bunu. Ha. Aslında da şu makine. Ev ya çiğ vega makineyi Ev- çekir ne? Ev çalama ya. Ev ya Çalama. kesmiş ki. Pe ağır kesmiş ki. Ağır tabici. Yedinan jağır bunun olsa. Ev no. Ev ka. Parçalama ya. Ev demir. Okta ısınmıştı be. Ya ka ağır edilmiş pa. Ev tabici de. Böyle. Hem çekin nasıl? Ama Bu bunu nişanım da çoğu çekin. Az tarafa yakın. Tu peşi çek ya careki. Mesela. Bela zarar ne de hevalına? Oksijen o. Ay gaz. Birleşmiş be. Erdivir de oksijen o gaz heye. Evet. Ey yiyeceksin. Ev zarar ne de ki? Halu bıgra. Bıra ne öte? Hedi kapel ve kama ne öte? Dika. Hedi ka. Bıgra. Halu. Yaklaşın. Ev naat gerinin. Yaklaşın işte. İlgili mi? Oktan kote tak pele kapele. Vega pele. Hedi. Pele. Hedi ediyor. Pele. Herim seva. Dur. Oktu. Ay bıra erimiş de fazla. Hedi. Pele ka vega. Pele ka pele ka. Pele ka nasıl ka pele ka. Ha. Pele ka. Ara. Nasıl ka nasıl. Acayip tahlike. Tehlike. Sağ Tehlike. Acayip işteki tahlike temaşavarın nece bıraktı. Mustafa böyle ne deri? Ne deri? Ev çi der bastı ve ev çi na? Ev. Şey. Yani çi bardık et işte bardık अरे et. दमरा ग्राना इंसान निकाल रहा है दा Böyle. buna am takmış fet ki pe sapana dince am takmış vinjet kin anver tuqazım bibna bir şakı me pe vebkin am bibna bir şakı Yani مراد دکاره بین زمان کو دکاره چکرنا امورن گمی ده همی بش زحمتو hami zahmeta hami deste insan ata işçi da emekçi da şey emekçi gemiye çetkin am düşen bunu yani hami emeka نسا demir grana emek حمو كدوية ah او جميع مصمزين حمي أماكن، حمي اشتكت. ودسي حمو كسن قدر شد ev gemiyên mezin yê ku li ser behrê ne hemî bikeda karkerên tersane tên çêkirin. Karkerên tersane rewşekê zor û giran da dixebitin. Karekî wisa ye ku rîska wî jî gelekî ye û karkerên tersane ji ber saetên zêde dişixulin zerar dibînin. Li gor agahiyan jî ji ber vî karê giran heyan ha gelekî karker jiyana xwe ji destane û gelek ji wan jî birîndar bûne. Em hadin nahaciyek dine eviye borîne ne olsa? अरे अब बोरो atölyesi Bele. mesela boruya gemiye de paslanmıştı ben düşkün. Vatenin evedire aynısı ölçüye düşecek. Avtıkın tutmuştukun ve testere de kesmiştukun. Tenine ve şekli mesela aynı şekle ve çetkin. Ve de düşene gemiye sıfır. Yani ev şekli bere çabe yekhra Evet. kesti. Ve Nudukin. ah, Bu disaf şey. अरे बोलो. Yani va unnavecin çok. No, am navel şu. Am hamika kullanmışken. Ya hurda paşı toplamış ki tersane dıfo şey hurdacı. Yani tişteki valla ne açıyorsun? Na, na. Başka. Çekin abi. Em yeki çekin usabe. Çekin. Çağ mesela, çekin. a boru. Makineye Ha, jber kutuşten. makine- Ve vedre sıkmışken. Kullan Ha. sıkmışken makine yok haba veji. Tamam. Belvet ki. Beleka. Ah. Başlamış. Ve destemilsen No mi? no no barda. Destek biraz nasıl? Tamam. Alt tabici burada.
Av çima davece maşu. Kana ku toz navêjî. Demirde toz na. Av yeşil dike û jê dike toza wî jê. Bizmede ev hemî toza ve ya. Toza demir ya. Keve burada. Küçük em bakın. Böyle kesin. Na jê dike. Evet, jet. Na hûn dibînin ew boriya ku di gemiyê de hatiye bikaranîn şikestiye xerabiye lê dîsa wî dipîvin li vê derê piştî ku dipîvin di makîna ku hûn dibînin diranê wî heye jê dikin seglem dikin xewi dikin û dîsa dişeyrin ji bo ku bikarbînin. Di vî pêşê de em boriyên hesin yên nav gemiyê da cî digire jê dikin û rast dikin. Li boriya xwe jê kir, ev boriya ku hûn dibînin ji xwe şikestî bû, me jê kir rast kir. Niha karkerên vê derê karkerên tersanê viya li gor pîvana ew gemiyê çêkin, cardin rast bikin û bişênin hûn dibînin yani makîne ji deranê makîne jî hûn dibînin çiqasî qewî û tu jê ji ber wî em xwezê de nêz nakin ji ber ku ez pir ji min re pir talûkê ji hî qet jî nizanim zêde xwe nêz nakim datînim cê wî diqede nesa li vê derê masû neqedan li vê derê peşa. Di nav gemî de kîjan perçe hebe ew li atölyeya tersanê tê çêkirin. Bori mesela avı gemiye av malum safa. Veca ölçüde Goriya ölçüye avı teknede mesela mazota benzina tişna taşımıştıkın kablo nava boriya da çıkarı ku avvana keve pene keve diye. Meci pre testere meva parçalamışkır ölçüye taş parçalamışkın. Paşa eme birleştirmişkün Goriya ku kağıt fazla resme ve mühendis resim va çizmiştik ki amci vedre va birleştirmişkin me boruya kesmişkin pe boru testeresi amni karın pe lampe yani pe agir amni karın boruya kesmişkin çünkü hoşuk nader kevi pe testere hoşuktur der kevi me va vedre kesmişkin ölçüde ve came birleştirmişkin ama veci bir şeyine gemiye. Dikarê tersanê da em tenê dikarin li atölyeyê bikar bikin. Her çiqas em bixwazin bikevin nav gemiyê jî destûr nayê dayîn. Lê ev gemiyên hûn dibînin bi ew perçeyên ku me çêkir çê dibe. Rastî temaşevan neja metserî da ji go karê tersaneyê gelekî zahmet e hûn jî gelekî cara dibîsin li vê derê karê tersaneyê de gelekî karker jiyana xwe ji destin an jî birîndar dibin ji ber ku him kar zêde ye û giran e him jî xwediyên vê derê ji ber ku kar zû bigîje her tim li ser karkeran disekinin û dixwazin karê xwe zû xilas bin ji ber wê yekê jî demekî dirêj dixebtin kesên vê derê. Me ji hewl da ku em vî karê bînin serekranên wê em nikarin hemû bikevin beşên vî karê lê heya ji destê me hat me hesinên gemiyê anî pêşberî wê me ji hewl da em vî karê bikin heya bernameyek din te bawe xweş be.